Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Fiqha Îmamê Şafiî. Em hatibîn behsa cem'ê yanî cem û teqdîm cem û texîr behsa qesrê de bîn. Me got şertê cem û teqdîmê çi tişt in? Yek jê gere tertîb navbeyna we de hebê. Yanî wextê merov mêja xwe ya esrê teqdîm kir seya nîvro ya xud eşayê teqdîm kir seya mexrebê gere merov vê sirê xira neke. Ewil merov mêja ewil bike paşê mêja dawiyê bike. Ev şertê mêja teqdîmê ye. Ê di dua jî mesele hêja silama ewil mêja ewil venedayî gere di nava mêjê de niyeta cem û teqdîmê bênê. Ev jî şertekî yê cem û teqdîmê ye. Li belê sunnet e ku di wextê tekbîra teherrumê tînê wî çaxî niyetê di qelbê xwe de bigerînê bêjê vaya ez mêja esrê jî weya xud eşeyê jî teqdîm dikim ser mêja ewil. Ê sisa jî muxelat jî şertekî wê ye. Muxelat çi ye? Ew e ku piştê ji mêja ewil xilas bî wextê mêja nîvro kir gere ara nediyê hemen rabe mêja esrê bikê. Yanî navbeyna her du li mêja de bila tesbîhatê xwe nexwînê, bila sunneta nekê. Hemen rabê li mêja xwe ya esrê jî bikê şertê cem û teqdîmê ew e. Muwalat jî şert e jê re. Ê çara jî gere hêja dest bi asanîn di dua nekevê gere ne muqîm bê, negêje mala xwe, gere seferî bê. Yanî seferayî deram bikê heta dest mêja di duê jî dikê, mêja cem û teqdîmê de. Mesela diyelim mêja esrê anî seya nîvro, mêja nîvro kir, mêja nîvro, wextê esnayê mêja nîvro de heta Dest ya di duê jî bike gere sefera wî dewam bike. Yani di esnayê wê de wextê bigêje mala xwe zarar nake. Dîsa jî ev jî şert e sefera wî gere em dewam bike. Vêca şertê cem û texîrê çi ne? Şertê cem û texîrê jî ewil gere wextê mêja ewil de niyeta xwe bînê. Wextê bêje ez mêja xwe ya nîvro cem û texdîm saya esrê. Te dî Kîja mêj diçin ser kîja mêjê. Yanî mêjê rojê diçin ser hevdu û mêjê şevê diçin ser hevdu. Yanî mexreb û eşa diçin ser hevdu. Mêja nîvr û esrî diçin ser hevdu. Vîca wextê cem û texîr bikê mêja xwe. Yanî mesela te dî mêja esrê naçe ser ya mexrebê. A sibê jî naçe ser mêjekî. Wextê mêja nîvr û cem û texîr kî ser ya esrê Gere tu wextê ya ewilî de, wextê mêja ewilî de niyet bikê bêjê vaye ez mêja xwe ya nîvro texîr dikim. Wextê wê hêja xelas nebî. Mesela wextê mêja nîvro ezan ezana nîvro xwend. Heta ezana mêja esrê wî esnayî de wextê niyeta wî cem bi texîr hebê, ger dilê xwe de bigerînê, qelbê xwe de bigerînê, bêjê vaye min mêja xwe ya Nîvro ez cem û texîr dikim seya esrê. Weya xwe di mêja wextê mêja mexribê de niyeta xwe bînê bêje vaya ez niyet mêja xwe ya mexribê cem û texîr dikim seya eşayê. Yanî mutlaqa gere ez nayê wextê ewil de niyetê di qelbê xwe de bigerînê bêje vaya ez mêja xwe cem û texîr dikim. Ê di dua jî gere sefera wî dewam bike. Heta ji her du mêja xilas dibe. Mesela wextê mêja xwe texîr kir hêja mêja diduê. Mêja ewil wî ya diduê hêja temam neboyî û bigêjê malê bibe muqîm hingê mêja ku texîr kî ew dibe qeza. Dibe qeza. Yani wextê mesela mêja xwe Niyet anî got ez ê cem û texîr bim seya esrê. Piştê esr hat. Li mêja xwe kir. Li mêja ewil mesele bikê. Hêja nekirî, hêja xilas nebî jê û diyelim gemiyê de ye, gemiya wê hat memleketê wî. Hê mêja xwe ewil xilas nekî. Hat bêje ew mêj dibe qeza. Ew dibêj mije qeza. Ema di cem û texîrê de tertîb ne şert e. Yanî ev siralama. Yanî ewil gere mêja nîvro bike paşê esrê bike veya xwe ewil mêja mexrib bike paşê mêja eşayê bike ev siralama ne şert e. Yanî kîjanê bixwazî ewil wê wiya bike muxelat jî ne şert e. Yanî ara her dika de yanî gere zehf arê neyxtê filan ev jî ne şert e. Texîrê de ev ne şert e. Belkî vana sunet in. Yanî ev mêja cem û teqdîmê de şert bîn, lê belê mêja cem û teexîrê de vana ne şert in. Vîca şertê ew sefera ku heta ku caiz e merov tê de qesr bike, cem bike, hinekî şertê wê seferê jî hene. Yanî gene ew sefer jî ev şertê henê tê de hebin heta ku caiz bê merov mêja xwe cem û teqdîm bike, cem û teexîr bike, qesr bike. Şertê ewil Gere ew sefer seferakî mesela dirêj bê. Yanî mesela du qonaxê deva hebin. Yanî sefera kin ne caiz e merov qesr bike veya xwe texîr û teqdîm bike, ceme bike. Vica hineka gotiye mesafa sefera dirêj mesela îro texmîn kirine gotiye gere neş 81 kêmtir bê, 81 kîlometra. Hinekî kitêbê kevin dibê gere 127 kîlometre hebê. Hinekî dî jî başqe dibêjin. Ema vê kitaba henê de jî El Menhecul Fiqhî vê de El Menhecul Fiqhul Menhecî li viya de dibêje gere 81 kîlometrê ne kêmtir bê. Gere 81 bê ya xwe zêdetir bê. Yanî ew sefera ku 81 kîlometre tune bê qesr nayê kirin û ceme jî nayê kirin. Delîla wê jî ev e. Dibêje rewel Buxarî dibêje Buxarî dewet kiye tealîqen fî teqsîrê selatî behsa kinkirina li mêjê babê wê de behs dike dibêje fî kem tuxseru selatu. Dibêje ecêba mêj çend mesafa çiqasî de tê kinkirinê. Yanî mesela çiqasî de meriv kare qesr bike ceme bike. Dibêje dibêje wekane Ibn Umer e û Ibn Ebbasin radiyallahu anhuma dibêje Ibn Umer jî Ibn Ebbas jî razîbîna Xwedê li her dua be jî yuqessirane û yuftiranî fî erbe'etî burdin. Dibê her dua jî mêja xwe qesr dikirana yanî qesr cem dikirana û yuftiranî mesela Remezanê de ku mêja xwe yanî rojiya xwe dixarana Edî wextê merov seferê de be merov dikare rojiya xwe jî bixwe. Fî erbe'etî burdin çar berîda de. Yanî sefera wextê çar berîd hebin dibêje merov dikare hem mêja xwe qesr bike hem Remezanê de merov dikare bifitire jî. Vica dibêje her berîdekî çar fersex in. Çar berîd dibe çiqas wehiye sittete eşere fersex in. Ew jî dibe 16 fersex. Dibe 16 fersex. Ê 16 fersex hesab kirine yanî kîlometrê îro gotine teqrîben 81 kîlometre ye. 81 kîlometre ye. Ve misluhuma bija Îmamê Buxarî dibêje ve misluhuma yef'elanê tewqîfen ey bi ilmin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Dibêje mislê İbn Umer û mislê İbn Ebbasî vê tiştê ji ber xwe de nabêjin. Demekî zanîne ku Peyamber Aleyhisselam wisa wisa kiriye lewma ew jî wisa dibêjin. Yanî haşa di qefadan ji ber xwe de uydurme nakin nabêjin. Demekî nabêjin wala sefera ku merov tê de qesir bike weya xwe dikare roja xwe bifitirê bixwe çar berîd bin. Demekî ev çar berîdî ji Peyamberê Xwedê elimîne zanin lewma wisa gotine. A delîla vana jî ev hedîse henê ye. Çar berî jî dibin 16 fersex. 16 fersex jî hesab kirine gotine 81 kîlometre ye teqrîben. Şertê didwa ê sefera ku caiz bê, mubah bê tê de merov qesr û cem'e bike en yekûne sefru ila cihetin muayyenetin mexsûdetin bizatiha. Divê gere ew sefera ku merov qesdê kirî ji merov re mexsûd bê. Yanî merov qesda mirov cihêtkî bellî bê, mueyyen bê, merov bêje ez ê herim filan derê. Yanî bêje ez ê herim Stenbolê, ez ê herim Bexdayê, ez ê herim filan derê. Yanî ew sefera mirov mueyyen bê, mexsûd bê. Demek ew sefera ku ne mueyyen bê, ne mexsûd bê, yanî kû dê sibeh wê dê êvar. Mesela nizanê kur ve diçê. Yanî hedefekî wî bellî tune. Eşkere tune. Yanî wisa daîma dinyayê digerê. Ew sefer nayê hesabkirin sefera ku qesir tê de bê kirin ew sefer îhtîbar pê tune. Çimkî cihetekî mueyen jê re tune. Nizane kur ve diçê. Ha ew mirov nikare mêja xwe qesir bike cem'e bike. Yek jê ew sefera ku mesela esker pey qaidê xwe, qumantanê xwe diçê. Yani qumtanê wî, qumandanê wî kî ve diçê ew jî pey diçê. Ji wî re jî ew nikare wê seferê de mêja xwe qesir bike, cem'e bike. Çimkî nizane kur ve diçê. Enceq vî şertî wextê ku pey qumantanê xwe çû heta sefera qesrê, sefera ku mêj tê de tê qesirkirin qeta kir. Mesela 81 kîlometre ji memleketê xwe dûr ket. Aha wî çaxî ew eskerê ku pey komutanê xwe diçê dikare hingê mêja xwe qesir bike, ceme bike. Yanî heta ku sefera dirêj wisa qeta kir ji memleketê xwe dûr ket, aha wî çaxî hingê dikare mêja xwe qeta bike. Heyne xwe li serê seferê de heta nebê Sefera Qesê heta 81 kîlometra dûr nekeve ji memleketê xwe, ew jî nikare mêja xwe qesir bike, ceme bike. Şertê sisa gere ew sefera ku meriv her yê û mubah bê meriv mêja xwe qesir bike, ceme bike, gere ne sefera mesiyetê bê ya guneha bê. Mesela însankî niyeta wî ew e ku herê di vê sefera xwe de ji bo wî guneha diçe. Mesela bêje ez ê herim filan derê ji bo qumarê. Veya xud mesela ji bo tiştê neqenc bikim. Veya xud ez ê herim Antalya ji bo plajê haşa. Ev sefer jî nikare tê de qesir bike ceme bike. Gere sefera wî ne masiyet bê ne guneh bê. Veya xud mesela însankî diçe ticaretê ji bo ticareta Iraqê dike. Veya xud ticareta ribayê dike, faîzê dike. Veya xud heret cîkî ji bo ku mesela şelandinê bike. A mesela seferekî wisa be ew sefer îhtibar pê tune, ruxset ji wê seferê re tune, merov nikare di wê seferê de mêjê xwe qesr bike, ceme bike. Yek jê navbeyna her du li mêja de. Dîsa merov dikare bêne ser hevdût wextê teqdîmê de ema baranê de. Yani wextê baran werê Merov here camîkî, camîkî ji mala merov dûr e. Baran tê rê de jî mesela berê herî hebî, merov eziyet ji rê de dîta. Û here camîkî û mêja xwe cemaet bikê û cem û teqdîm bikê, a dîsa dikarê. Eger cem û teqdîm bê, cem û texîrê de çênabê. Mesela dibê rewel Buxarî, Buxarî riwayet kiriye û Muslim, Muslim jî riwayet kiriye. An İbni Ebbasin radiyallahu anhuma ji İbni Ebbasî riwayet kirine. Bije enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, bije Peygamberê Xwedê aleyhi selam bil Medînetî salla bil Medînetî seb'en ve semaniyen. Bije Peygamberê Xwedê li Medînê heft roja veya xud heşt roja li mêj kiriye. Ez zuhre vel esre mêja nîv û esrê hevdûrekî ye. Vel mexrîbe vel îşa mexrib û eşa jî hevdûrekî ye. Bêca riwayeta Muslim de ev jî pê re heye. Yanî tu wê riwayete dibêje min xeyrê xewfin wela seferin. Dê bê tirs û bê sefer. Pêxemberê Xwedê wisa li Medînê de heft roja veya xud heşt roja cem û teqdîm cem û texîr kiriye. Yanî mêj biriye ser hevdû. Cem û teqdîm kiriye. Cem û teqdîm kiriye heft roja veya xud heşt roja. Riwayeta Muslim dibêje min xeyrê xewfin wela seferin. Ema Buxarî dibêje riwayeta Buxarî de dibêje feqale Eyyub Ehedu ruwatil hedîsî le'ellehu fî leyletin mutîretin. Buxarî jî dibêje Eyûb ew jî rawîkî hedîsê ye. Dibêje merov yanî dibêje qey şevekî baran bî ji ber wê qasî Peyamber Aleyhisselam hev dûre li mêj kiriye. Mêja xwe ya es teqdîm kiriye. Yanî şevê baran bîye ji ber wê qasî. Dibêje Ibn Abbas dibêje Nik Muslim dîsa rîwayeta Muslim de wiha heye. Dibêje qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma Ibn Abbasî gotiye erade en la yuharrice eheden min ummetihî. Dibê pêxemberê Xwedê wisa teqdîm kiriye mêja xwe yanî çend roja heft roja yaxud heşt roja ji bo ku ummeta xwe kesekî nehêle tengasiyê de yanî wisa tengasiyê têxe ser ummeta xwe ji ber wî qasî pêxemberê Xwedê bê sefer û bê tirs jî cem û teqdîm kiriye Medînê. Ema mesele mezhebê Îmam Şafiî de dibêje. Demekî belkî ji bo baranê biya wisa kiriye. Bijê ne caiz e her dua merov texî bike. Yani wextê teqdîmê de caiz e. Texiyê de ne caiz e. Çimkî wextê texiyê de bê dibe ku baran bisekinê. Ê wî çaxî mêja xwe bê mazeret ji wextê wê dertexê û dibê şerta jî ji vê cem û teqdîma ku baran were merov bike jî du şertê wê hene. Yek jê gere ew li mêj cemaet bê kirin û yek jî li camiyê de bê kirin, camî jî li mala merov dûr bê. Û cam yanî wisa dûr bê merov heta here camiyê were merov rê de ji baranê û ji heriyê eziyetê bibîne. Şertê ewil ev e. Ê di dua jî wextê mû dest li mêja ewil kir gere serê mêjê de baran were Wextê mû selama ewil jî vedê, get wî esnayê de jî baran were. Ev her du şertê henê hene. Yanî cem û teqdîm merov bikê li camîkî ku wextê baran were û mêja esrê jî mesela bêne seya nîvro û ji bo ku mêja esrê merov neçe camiyê şertê ewil gere ew mêja di dua jî merov cemaet bikê û li camîkî de merov bikê û ji mala merov parekî dûr bê û hatinê wê jî eziyet bê, zehmet bê, a wî çaxî caiz e. A di dua jî wextê gere şert li serê wextê mêja ewil dest pê dike baran were û wextê merov selama ewil jî didê wî çaxî jî baran were. Ev şertê hejê re hene. Em hatin li ser selatul xewf yanî mêja tirsê. Mêja tirsê. Tirs, xewf çi ye? Didê emniyetê ye. Yanî mexsed ji mêja xewfê, mêja tirsê çi ye? Ew mêja ku merov wextê herbê de dike. Wextê merov herbê de dike, diçe herbê, gelo ka merovê ça li mêj bike û mêja xwe cemaet ça bike. Ema hin ruxsetê vê hene, hin Rehetiyê vê mêjê hene. Ne wekî mêjê cemaet li başqe de tê kirin, normal mêjê dî de tê kirin ne wekî wan e. Te di heqê meşruiyeta mêja xewfê, mêja tirsê de jî ayet jî hene, hedîs jî hene. Yanî haletê wê hene, şeklê wê hene. Mesela çend haletê wê hene. Di vê haletê mêja xewfê du haletê wê hene. Haletê ku mesela Merov yanî safê kafira û misilmana tevlîhev nebê. Yanî qarşî hevdû ye, muqabilê hevdû ye, lê ema tevlîhev nebîye. Ê di wî haletî de jî du şert di ewkê wê hene. Yek jê wextê mesela eger duşman kafir aliyê qiblê de bin û ya xwe ne aliyê qiblê de bin ew jî du haletê wê hene. Demekî haletik jê wextê misilman ne temamîle misilman û kafir tevlîhev nebin. Û haletik dîtir jî wextê ku mesela tevlî hev nebije ew jî di haletê hene. Yani ecêba ew düşman cihetê qiblê de ne û ya xwe cihetkî dîtir de ne ew jî bi di şekla li mêş tê kirinê. Vîca dibijî haletê ewil wextê misilman nobetê de bin, qarşiyê muqabilê neyarê xwe bin û ne ku herb wisa tevlî hev biye, safê misilman û kafira tevlî hev bîne li hevdu dixin ne bî esnayî de. Ê di vî halî de şeklekî wê mueyen heye. Yani ne wekî mêja normal merov dike ne wisa ne. Deyla wê jî deyla mêja xewfê jî yani selatul xewf mêja tirsê jî deyla meşruiyetê wê jî ayat heqê wê de hene, hedîs heqê wê de hene. Di vê ayete henê de mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah ve iza kunte fîhim feqemte lehum salate. Bijî wextê ku tu nav misilmana de bî, te mêj wara îqame kir, te li mêj kir pêşiya wa. Feltequm taifetun minhum me'eke. Bijî taifekî dimekî wa sehabiyê xwe bike du taife. Taifekî bila bên te re li mêj bikin. Weliyexuzu eslihetehum bila silahê xwe jî xwe re hildin. Ji bo mesela düşman anî den hücumê ne diwana. Feyza secedû bijî wextê te re mêja xwe kirin secda xwe birin. Felyekunû min weraikum bila pişt we de mêja xwe xilas bikin herin. Welte'tî taifetun uxra bila taifekî dî were pey te li mêj bike. Lem yusalû ku mêj nekirîn felyusalû me'eke bila ew jî bêm te re li mêj bikin. Welyexuzû hizrehum eslihetehum bila ew jî tedbîra xwe bistênin silahê xwe hilgirin. Bijî wedde lezîne keferû Bijî kafir dixwazin, Lew texfilûne an eslihetikum emti'etikum feyemîlûne aleykum meyleten wahideten. Bijî ji xwe kafir vê dixwazin ku hûn bikevin xefletê. Û ji silahê xwe gafil bimînin, ji eşyayê xwe yê herbê gafil bimînin. Wî çaxî wê hicûmê bidin ser we bi hîletî û yek hicûmê bidin ser we hûn ê zerarê bibînin. Ê dibê wela cunahe aleykum in kana bikum ezan min metarin. Dibê dîsa ji we re ne zerer e wextê ku hûn eziyetê bînin ji baranê we ya xwe hûn nexweş bin en tedew eslihetekum hûn silahê xwe dênin û nûka li mêj bikine. Ema dibêje we xuzû hizrekum dîsa tedbîra xwe bistînin. Haş xwe hebin wextê hûn silahê xwe dênin kafir û duşman anîden hicûmê re din ser we. Innallaha e'edde lil-kafirîn ezaben muhîna dibê Xweda Ji kafira re ezabekî zehf muhîn yanî însana rezîl dike, ezabekî wisa ji kafira re hazir kiriye. Demekî vir de Xweda emir kiriye di vê mêja xewfê, meşruiyeta mêja xewfê jî bi vê ayetê sabit bûye. Vica tu ji vî suretî re Pêxemberê Xwedê aleyhisselam di şekla li mêj kiriye. Demekî wextê aliyê qiblê bîne we xwe ne aliyê qiblê bîne duşmanê wa. Du şeklê wê hene. Şeklê ewil yanî wextê ku kafir aliyê qiblê bin, Misliman û kafir tevlî hev nebin û wextê esker bixwazin mêja xwe cemaet bikin û nexwazin mêja xwe ayrî malî şevdû ferq bikin mesela hemî bi hevdû re li mêj bikine ji bo bigihêjin fezîleta cemaetê wê îmamê wana îmamê Mislimana Wê wana bike du sef. Mesela eger hindik bin wê du sefa çêke. Eger zehf bin mesela wê bike çar sef ya xwe bike şeş sef. Bije wê yusallî bihim wê pêşiya wan li mêj bike. Feyza secde wextê îmam çû secdê felyescud me'ehu safu lezî yelîhî. Bije ew sefa pey jî bila peyre here secdê eger du saf bin. Eger du saf bin. Eger çar saf bin bila du saf here secdê du saf jî şipiya bimînine. Vî şeklî. Mesela çiqas zehf bin bila nîvî herin secdê nîvî li piya bimînin. Wiha keze wel yeqif li baqûne yehrisûne exwanehum. Bije ê mayîn jî bila nûbetê li birayê xwe bigirin. Yani ji wî hereketî hîle yani ew hicûmê ne din Müslümana. Bije wextê ku rabî û ê pêre jî secdê rabîn Bila ey dîtir herin secdê. Bila ew safa bi îmam re çûyîn secdê û piştre rekaata dua de rabîn ji piya. Piştê ku rabîn bila hînîka ew ey ku neçûne secdê bila ew herine secdê. Ve lehiqû îmam fî qiyam reketi saniyetê. Bila li rabîna rekata dua de ew jî bigihîjin îmamê xwe. Feyza secde li îmam li reketi saniyetî. Wextê îmam çû secdê ji bo rekata duduê Ê ku berê gêrî mayîn bila ew pê re herin secdê. Ê dî jî bila mêja xwe temam bila ê dî jî bila mêja xwe temam bikin. Suma yetelaheq el cemî'u fî culûs teşehudî û yuslima cemî'an. Piştre hemî bi hevdu re ser celsa îmam de, rûniştina îmam de li tehiyatê de bigihîjin hevdu. Îmam jî bimêne hêviya wana heta hevdu re selamê vedin. Ev şeklekî ya li mêja xofê ye. Demekî wê dibin du sef pişt îmam. Sefekî îmam re herin secdê, heta çûn secdê rabîn, piştre ê dîtir jî herin secdê ew jî rabin. Secda di dua de ji wextê îmam here rikaet secdê, dîsa bila meseleyê ewil pê re herin secdê ê dîtir bimênin. Secda tehiyata tehiyatê de wê îmam mênê hêviya wana heta wana jî rûniştin secda xwe û rikûê xwe bianîn cî. Piştre îmam teva re wê wê selamê vedin. Ev şilek şeklekî mêja xofê ye. Dijê Pêxember selam kengê jî ev mêja xofê wisa kiriye bijî xezwa Esefanê de. Pêxember selam çûyî xezwa Esefanê de çimkî dijmin kafir aliyê qiblê bîn Pêxemberê Xwedê bi vî şeklî li mêj kiriye. Buxarî jî riwayet kiriye ji İbn Abbasî dibêje qale qama Nebi selam Dibêje Pêxember selam rabî ser xwe we qame nasu me'hu. Dibêje insan jî pê re rabîn li mêjê. Fekebbere we kebberu me'hu. Dibê tekbîr anî pêxemberê Xwedê û misliman jî pê re tekbîr anîn. We reke'e nasu minhum. Dibêje hinekî pêxember e çûn rukû'ê. Summe secede we secdû me'hu. Pêxemberê Xwedê piştre çû secdê Ew Misliman jî pê re çûn secdê. Summe qame li saniyetê. Piştre Pêxember Selam ji wê rikaeta duê rabî. Feqame lezîne secedû we heresû li ixwanihim. Dijî piştre wanê çûn secdê nûbet girtin wanê dîtir paşê çûn secdê. Ve taifetul uxra. Piştre dibê taifa dîtir tê fereke'u ve secedu me'hu. Ê dîtir hatin çûn rukû'ê û secde pê re birin. Ve nasu kullum fî salatin tev jî mêja peyamber kirin yani pey peyamber sallam mêja xwe kirin. Welakin yehrisu ba'dum ba'den ema hinekî nobet hineka girtin. Demekî wextê ku aliyê qiblê bê her dua jî pey peyamber sallam niyet anîn û yekî çûn secdê û yek jê şipiya man. Û wextê ku mesela ne cihê qiblê de bî, hinekî pey masan mêj kirin. Mêja xwe temam kirin. Çûn cihê wan ê dîtir, wan ê dîtir hatin pey masan mêj kirin. Her du jî gihiştin mêja cemaet, fezîleta mêja cemaetê qazanc kirine. Yanî şeklê ewil ku wextê cihetê qiblê de bin û kafir cihetê qiblê de bin, îmam jî pêşiya wan li mêj bike. Demekî wana dikir du safa ya xwe du safa zêdetir. Safa ewil peyamber sallam diçin. Yanî mesela îmam re het diçin secdê û safa di duwê jî wê nûbetê wa bikin heta rabîn ser xwe piştre ew ê rikaet û secdê xwe temam bikin dîsa rabin. Cara di duwê ê neçûyîn secdê wana diçin secdê wan dît diminiş piya. A vî şeklî teşehudê de îmam silamê vedê her du sef jî pê re silamê vedidine. Ev şeklekî mêja xofê ye. A di duwê jî mesela wextê ku ne di cihetê qiblê de bin, dişmin ne di cihetê qiblê de bê, şeklê wê jî başqe ye. Înşellah li sohbeta bê de em ê behsa şeklê nimêja xofê a di dua bikine. Vêga sohbeta me xilas bî heta bernamekî dî hûn tevmên xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.